Xwişk û birayên îmandar şeytanî şiyar bin. Şeytanî sîn da xwarî ke me xira ser da bet. Guneha bo me şirîn ket. Her wekû li hedîsa qudsî gotê ya Rabbî we îzzetîke. Şeytanî gote Xwedê Teala ez bi îzzeta te keme. La ezalu ughwî îbadeke ma damet erwahuhum fî ecsadihim. Gotê ya Rabbî hindî rih cesedê wa de ye ez dihêm ser da. Xwedê ser mirinê ta. Bes bêtin însanî ser da bibet. Ji tekmîla hedîsê ji Xwedê Teala gotî hindî ebdêt min îş teleba lê xweşbînî bikin ez dê lê xweş bim. Aye madem şeytan dijminekê mezin e aye dê ji te qurtal bîn birên bisilman ev babetê mewzû'ê xutba me el îxlasê el îxlasu lillah ew îxlasa Xwedê Teala gotiye me wema umiru illa liya'budullah muxlisîne lehu'd-dîn Çunku şeytan bi xwe î'tirafê diket her wekû Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de behs kirî ke ez neşême însanê muxlis. Qale Teala, Qale Rabbî bîma eğweytenî leuzeyinenne lehum fîl ard ve leuğwiyennehum ecmeîn. Gotê Rabbî madem te ez ser de birûm ez çûm ez ser de çûm û filan. Gotê ez dê bo guneha şirîn kem. Ez dê hemû rêkê taetî birê misilman sehkê her rêka însan biştê ya taetî dê ser te giran ket. Nibêja cemaet ku Xwedê Erhemurrahimîn e, kuro me nibêja xwe li sekê hemû rêka dihête te. Guneha ji dê bo te şirîn ket, zînayê û ereqê û ribayê û û gotî dê hemû ser de bem. Îlla şeytanê gotî kî nebin îlla îbadeke minhumul muxlasîn. Ya Rabbî ew ebdê te, ew ê te bi xwe lê girtîn, ew ê bi îxlas emelî bo te dikin, ez neşême wa. Ber wê hindê birê misilman bil îxlasî nensuru ale şeytan. Bi îxlasê dê em serkevîn şer şeytanî û dê qurtal bîn.